Her diçe li Tirkiyê hejmara penaberan zêde dibe û di nava şert û mercên xirab de ew hewl didin xwe bigihînin welatên aram. Herî dawiyê li gor rapora Wezareta Karê Navxweyî ya Tirkiyê di nava heşt mehên îsal de 180,000 penaber hatine girtin û li gor salên borî hejmara penaberan 42 ji sedî zêde bûne. Bajarê Wanê ku li rojhilatê Tirkiyê û li ser sînorê Îranê ye, ji bo penaberên ji dewletên Asyayê tên bûye derbasgeheke girîng. Li gor daneyên fermî di nava heşt mehan de 23,000 penaber li Wanê hatine girtin. Piraniyan penaberan ji bo ku bi otobûsa biçin bakurê Tirkiyê û ji wê derê jî derbasî Ewropayê bibin, li bajarokê Tûşpayê li otogara Wanê kom dibin. Şaredariya Riya Armûşê an ku Îpekyolu jî her roj ji bo penaberan xwarin amade dike û şev jî bataniyan belav dike. Tenê ne ez, bi sedan malbat ji ber şer û pevçûnên li Efxanistanê koçber bûne. Belê piraniya van kesan misilman in, lê pêşiya her tiştî mirov in. Em alîkariyê dixwazin. Jixwe dema ku em bi rêya qaçax hatin, pereyên me hemûyan xilas bûn. Hacer Ekberî jî zor û zehmetiyên koçberiyê û daxwazên xwe wiha anî ziman. Min tevahiya zêrên xwe firotin û bi riyên qaçaxî re hatim. Ez û zarokên xwe du şevan li ser çiyayekî man. Dema rêwîtiyê de em pir cemidîn. Li ser sînor leşkerên Tirkiyê ji bo me astengî derxistin. Lê me dîsa jî xwe gihand nava bajarê Wanê. Her wiha di dema rêwîtiyê de jî qaçaxçiyan çente, telefon û pereyê min dizîn. Xwesteka min ew e ku ez biçim welatek ewle û her du zarokên xwe bidim xwendin. Xeylî veziyet muhacir esefnak. Rewşa penaberan pir xirab e, pir xirab e, pir xirab e. Û li çi cihê cîhanê zulma li Efgana hatî li vê derê tê kirin? Gelo eger netewên yekbûyî alîkariya penaberan dike, çima tiştekî nade destê me? Eger penaberan zanîban şert û merc wiha ne, wê demê dibe ku fikirîban di bin bomba baranê de jiyan baştir e. Seyîdzade dibêje ku belgeya rêwîtiyê bê pere e, lê ji wan re peretî tê firotin û li wan neheqî tê kirin. Mî di destê îna ki meselan hala cehel neşe ya her. Rêveberiya koçberiyê belgeyên destûra rêwîtiyê dide peywendarên li otogarê. Ew jî beramber pareyê difiroşin. Her wek ji bo belge, bilîtek otobusê ya zarokên pênc salî 200 lîreya dixwazin. Heta Tetwanê jî 200 lîreyan. Heta Stenbolê jî 200 lîre dixwazin. Ew jî tê vê wateyê ku li vir jî qaçaxçêtî tê kirin. Hem bi awayekê fermî. Em bi vî pareyî dikarîn du caran hemî Îranê bigerîn. Her wiha ji zarokên bindesalî de jî pare nayê wergirtin. Hem pereyê zêde ji me distînin hem jî bi otobusên kevin me diben. Li gorî daxuyaniya Baroya Wanê jî meha Gulanê vir ve li ser sînorê Îranê termê 25 penaberan hatiye dîtin. Hate ragihandin ku wan kesan zivistanê xwastiye sînor derbas bikin û wê demê ji ber sarmayê canê xwe ji dest dane. Her wiha li Wanê heya nihe herî kêm 22 penaber di rûdanên trafîkê de hatine kuştin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.